Zimanê me. Gelî dost û dilsojên zimanê kurdî, hûn bi xêr hatine bernameya Zimanê Me. Îro em ê dest bavêjine babetekî nû, ew jî hînbûna zimanê kurdî ye. Guhdarên hêja, bêguman gelek ji we hizir dikin ku ji bilî kurdan kesekî din tune ye ku bi zimanê kurdî dizane. Lê gelek ji we yên xweştivî jî dizanin ku ez bi xwe kurd nînim û ku bi tenê berê çend salan min dest bi fêrbûna zimanê kurdî kir. Kesên din yên biyanî jî hene gelo ku bi vî zimanê şîrin dizanin? Îro û li çend bernameyên bên em ê bersiva vê pirsyarê bidin. Li destpêkê bila em guh bidinê ka xanim Tanya Dunker li Swîsê çi dibêje. Tanya Dunker, tu xelkê Swîsrê yî. Belê. Û çend sal e ku tu bi kurdan ve mijûl î? O niha 15 sal e. 15 sal e. Tu çawa hînî zimanê kurdî bûyî? Min li vir dest pê kir, li Swîsrê. Hevalên kurd hene, min ji wan pirsî ew çi ye, ew çi ye, ji bo vê yekê hûn çawa dibêjin. Piştî jî pirtûk ketin destê min û bi pirtûkan, mesela pirtûkeke gramera kurdî ya Bedirxan pê jî ez hîn bûm. Min wisa dest pê kir. Hevalên te yên kurd xelkê hemî parçeyên Kurdistanê ne yan? Pirranî ew ji Tirkiyê tên. Di destpêkê de tenê yên Tirkiyê hebûn, niha jî kurdên Sûriye û Iraqê, Îranê hene. Û ji ber vê yekê te kurmancî bijart û nek soranî? Belê, belê. Baş e. Dijwartirîn tişt yan bi zehmettirîn tişt bo te çi bû gava ku tu hînî zimanê kurdî bûyî? Di destpêkê de ku ferheng tune bûn. Yanî ku ez mecbûr mam ku hemû peyvok ku min bihîst bi xwe min nivîsand, min lîstek çêkir. Baş e îro ferheng hene lê niha 10 sal e min dest pê kir û vê demê hîn ferheng çê nehatin nivîsandin. Ji bo vê yekê ew hindek zehmet bû. Bo min jî ew pirsgirêk hebû li destpêkê. Niha tu di karê xwe yê rojane de tu zimanê kurdî bi kar tînî? Belê ez tercûme dikim. Tu zanî berê min got kurdên Tirkiyê li vir hebûn, ew pirranî bi tirkî jî dizanin. Yanî ba polîsê mesela yan jî gava mîna penaberan hatin, tercûme pirranî bi tirkî bû. Yanî mirovên tirk yan jî kurd bi xwe yên ku bi elmanî zanibûn tercûme dikir. Lê îro gelek penaber ji Iraqê jî tên, tên Swîsrê û baş yên hene bi soranî kesê dikim, dikin ez ew kes baş soranî fam nakim, lê yên hene bi badînanî kesê dikin û ez ji bo wan tercûme dikim. Mesela îro jî ez çûme ba polîsê, malbateke kurd hat, nû ew nû hatibûn ji Iraqê û dewleta Swîs ew qebûl kirin mîna penaberan û em çûne ba polîsê ku hemû pasaportê nû bikin û tiştên han û min tercûme kir ji bo wan. Baş e. Tu dizanî bi kurdî binivîsî û bixwînî jî ne wisa? Belê. Ez pirtûkan jî dixwînim, şiir û roman û destan. Nivîskarê te yê ji hemiyan hizkirîtir kî ye? Ah, ez wisa nikarim bêjim. Mesela min min çend romanên Mehmed Uzun xwendin. Kêfa min hat ji wan. Lê stîl ne tim wek hev in. Carna jî ez yekî din dixwînim, dibêjim ew jî xweşik e. Çend kurd hene li Swîsrê? Baş statîstîk tune in, yanî resmî ew ew. Tirk in yan Îraqî ne. Lê ez difikirim dora 10,000 hene. 10,000. Û li Bazelê bi xwe çend hene? Boh, li vir dibe 3-4 hezar in. Wow. Yan pirranî ew li Baselê yan nêzîka Baselê dijîn. Em dikan bêjin navenda Kurda hindek nêzîka Baselê ye. Belê. Baş e. Wela Kurmanciya te gelek baş e. Ez dibînim jî ku rêzmana te gelek baş e. Tu ergatîf bi kar tînî wek ku divêt bête bikaranîn. Ya tu dizanî ji bo ergatîve carna gengejî çê dibin. Belê, ez gelek baş Mirov dibêjin ya ez dibêjim min wî dît, ez dibêjim na min ew dît. Lê mesela ez vê fam dikim tu zanî Almanya me jî li Swîsre ji Almanya dewleta mezin Almanya cuda ye û ji bo vê yekê jî carna gengejî çê dibin. Gelek rast e. Belê. Baş e, ez spasiya te dikim bo vê hevpeyvînê roj baş. Roj baş. Guhdarên delal ev bû sohbeta me bi xanim Tanya Dunker ra ku xelkê Swîsê ye û li bajarê Bazelê dijî. Hefteya bêt em ê vê meseleyê bidomînin. Bi slavên dostane ez Michael Çayet im.